هەلز û Lorîn du keçên ji bajarê Amûdê 12 sal ji ket, xebat û berdewamiya xwendina wan bi zimanê dayîkê pileyên herî bilind bi dest xistine. Îro li pêşiya wan qonaxeke nû vedibe. Ew amade ne ku xwendina bijîşkiyê bikin û xewna ku demek dirêj li pey wê bûn pêk bînin. Helez û Lorîn ji Rojava TV re diyar kirin ku wan bi vîn û îradeya xwe zimanê dayîka xwe xwendin û ji tevahiya şagirdan re tekez kirin ku zimanê dayîkê zimanê herî xweş û bingehîn e. Pilaya xwe ez geltî pê razîm elhemdillah wek xwişka mezin di malê de ji xwe ji aliyê xwendin û karê malê de wextê xwe ne ziman dibû û ji xwe ez dixwazim di zanîngehê de ez beşê bijîşkiyê bixwînim ev xewnê min de ji çûkanî nexewna em tenê ye a dayîk û bavê min e jî ku ez vî beşê hanê ez bixwînim û înşallah ez derxînim vî beşê han. Xwe fexûrim û de ji vî zimanê xwe nekariya ji ber ku yanî kesê ev ê ji derve ji tegalî digotin û çima yanî hemdillah elemetê te bilind in çima tu vî zimanî dixwînim min got ji tegaliyê wan nekir û min dibistana xwe berdewam kir û heya ez gihaştim vê astê pileyên bilind dest xist. Xwendekara bi navê Lorîn Ehmed jî dibêje ez rastî zehmetiya hatim dema ku dibistan di van bûyerên dawî de hate rawestandin ji ber ku xwendina me nîvçoma. Xwar sîstemek danî bû watayê mala me nemezbû nemistaqir bû fe sîstemek min danî wextek mixesisan heger min bi ro nikarî bixwenda min bi şev dikir yanî 4 saet 6 saet carna bi şev ranê diketim sibaha zû ji xew radibûm û her wekî geleka miqabele mir kir min dixwest vê derbê jî tam be lê gelekê rewşa derbas bûn malbata me û şer jî rewşa şer jî min derbas bûn dibistan hatin girtin tehdê gelekî li me hat ji ber vê yekê bêhnok ji min çûn lê wexta derket rastî ez aciz bûm bis piştî wê yanî kedan bû spê serbilind bûm dixwazim bijîşkiyê biqedimînim ji biçûkanî ev tişta ez dixwazim û biçûkanî min nizanî bê çi bijîşkî bes sefa didwa neh wê çaxê bû zimanê me nî dayîkê Kurdî yekemî li ser dibistanê deketim refa didwa dîspas namejmûr pê yek exlaq û yekî jî ser elemeta tam miqabele mir kirin bi rastî çûçik bûm wê çaxê nizanî bi çi qenate nizanî bê yanî miqabele jî çi ew ji mir got dixwaz biçî min got bijîşkî ji wê çaxê dim yanî ji xwe re kirî hedefek min danî pêşiya xwe yanî ez dixwazim bim bijîşk. Ev serkeftin nîşana hêvî û armanca nifşek ji xwendekarên serkeftî ye ku dixwazin xwendina xwe bidomînin û di pêşerojê de ji bo civaka xwe xizmetê bikin.